Em jî serî de îro xêr hatina van dak û xûşka dikan. Îro şehadeta Şehîd Nazê ya 2017 bû. Panzdehê sê li êrîşika bera bêjme wa pêşmerge de mîtê Tirka de wan şervanê de xayîntî li heme axa Êzidxanê û Kurdistanê kirî û şervanê ê Berzanî em eyb em bêjin şervan jî ew xayîn in tu car û tu caran rast naben. Li wê êrîşê de hevala Nazê bû hedefa wan. Em jî tu car û tu cara em wê rojê ji bîra nakin. Na panzdeh mehê û na sê mehê. Ew jî weke roja panzdeh meha heşt bû û weke sê meha heşt bû. Ma re weke êk bûn, nefsa êk bûn. Wê rojê bi xayîntî ew êrîş anîne ser zarokên me û ser keç û xortên me û ser erz û eyalên me Hemid Xane Sohrê de bûn. Bi xayîntiya a Barzanî û Tirkiya ew şerva bêjim we Çekdarê Tirkiya nefsa çekdarê DAIŞ bûn, ew nêv de bûn. Ew bisilmanê Şingal ê keç û bûkên me li mala xwe de ji xwe re kirîne bûk, ew bûn. Û pêşmergê roj jî bi navê pêşmerge ye bes zilam guneh dike bêje pêşmergê di roj. Ew bûn, ev her sê hêz bûn. Ê mîtê Tirka bû û ew bisilmanê Şingal de bûn ê keç û bûkên me ji xwe re birîn. Û pêşmergê roj bûn. Her sêka xwe kire êk, hedefa xwe kire êk. Hedefa wan ne kesik bû, hedefa wan bikevene Xana Sohrê û weke roja sê heşt aîlê me bidemirînin, zarokên me bikujin, hêzên me bikin tune, qewetên me bikin tune. Bes bi sayîta Xwedê û Tawisî Melek û wan şervanên Yecestar û Yebeşê û Yeceşê û qeweta Êzîdxan nebû tune. Û îşele navê tune jî. Bi xayîntî hevala Nazê nal tiştkî de bû, meşik bû, tevlî wê meşê bû bû, min dahrik bû, me jî telba heqê xwe kir, me got ev şervan kêre vê ev cêş kêre vir nayê, şervanê me miqabil sekinîn. Me got ev kêre vê derê nayên, ev îro bên wê weke roja sê heşt biû bazarê me ken û destê xwe kişîne axa me û destê xwe kişîne şeref û namûsê me. Me got ev kêre vê derê nayên. Em dayik em ti car û ti cara himaya xayîne qebûl nakin. Bên bêjin em himaya we dikin û xayîntiyê me bikin. Heta roja îro ev keçê me ji destê DAIŞ tên, ev ev xwîna şehîda tînin, bi zor û zehmetî tînin. Wextê tînine vê axê li bene Başûrê Kurdistanê, ji Başûrê Kurdistanê ew dîsa misedê li denê û pere li denê û dirêv li denê heta li Ebrîne Tirkiye dîsa digehine ewan DAIŞa. Qenciya ji me re dikin vê qenciyê ji me re dikin. Em bi xwîna şehîda keçê xwe û zarokê xwe ji destê DAIŞ tînin. Wextê diçine Başûr ew dîsa selimîne Tirkiye. Ev jî xayîntîka hera mezin e vî miletî dibê bes miletê me nizanê. Em banî miletê xwe dikin û banî êzidîya dikin heçî êzidî bê û zikê wî vî miletî û vî dînî bişewitê vî tiştî qebûl neke û li wê derê nemînin bêne axa xwe li vê derê tadik li êzidîya nabê êzidî di axa xwe ne ne bi dest in û bi hêza xwedê û tawisî melek û van şervanê Yebeşê û Yeceşê û Saîşê û sazî û miclisê me îşella em bi serketî ne. Û hevala Nazê jî bi xayîntî hate şehîdkirin û em tu cara ji bîra nakin û wan heval her du hevalê di jî min ji bîra nakin. Dîm vê vê salê vê sala bêjim me wan no wextê kevêya meha sê de birênê me dîsa diaxivin. Weke roja zarokê me şehîd bûyî behwer bikî em pê tîşin, em pê êcis diben. Deh xortî di Êzidîya û deh keçî Êzidîya bê sûc û sebeb li ser axa xwe himaya dak û xûşkê xwe dikin, li derê mala xwe de bêne şehîdkirin em gelek pê tîşin. Û xaseten yeke weke Nazê keçikik bû tevlî wê mehşê bû bi xayîntî bû hedefgirtin. Û em dibêjin Xwedê û Tawisî Melek dilê Êzidîya hemî xweş bike wê malbata wê jî xweş bike û serê zarokê Êzidîya hemî sax bê û xûşk û birayê wê jî sax bê û em bêjin îşele serketina Êzidîya ye û em bêjin şehîd namirên û bijî berxwedana Şingalê û jin jiyan azadî. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Xwedê ev roj rastî rojeka sê meha sê ew jî weka ba dilê min weke fermanekê bû ew jî hate ser me ji wê derê em nizanin çi bûn weke gotî bi navê pêşmergeyê roj anîne ser me bes derketin hemê mîtê tirka û ew di nêv de hebûn xayîn di nêv de zehf bûn. Xayîntî kirin. Xwestin derbasî milê Xanesorê bibin. Pêş bi navê Pêşmergeyê Roj gotinê ên. Ew dera parastî bû. Weke gotî sala fermanê were tiştek li Xanesorê wan nemabû. Mesela tê de bûn ya beşiya tê de bû, hêzên eskerî tê de hebûn û aramî hebû. Xwestin bên derbas bibin ya beşê ku em qebûl nakin cihê me rizgar kirî bi xwîna şehîda hûn bên dîsa bi rehet tê de rûnin û ji me bibin. Li ber xwe sekinîn û ku em qebûl nakin. Li sê meha sê hevalên me gelek 19 hevalî me şehîd ê xistin. Ez bejna xwe li ber hemû şehîda Berxwedaniyê li ber xwedayî û taybet li şexsê şehîdê di Xanesorê de Şehîd Çiya, Şehîd Şoreş, Şehîd Nûciyan, Şehîd Têkoşîn, Şehîd Çeko Orhan, Şehîd Nazê em hemû çika bîr tînin li wê mehê de ev hevalên me hemû lehengên me hemû şehîd kirin bi xiyanetê.